Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birey biromet selav rez û hürmet dijwara. Ez îro jwara bahsa mucizekî ji mucizê Qur'anê bikim ku Qur'an çi kitêbeka Rabbil Alemîn e hinek mucizî wî çiqas beynel mînen di xizmeta mirov de heye ku Rabbil Alemîn çi fedl û keremekî qencikî bi mexluqê xwe re kiriye. Dema Xwedê Teala behsa tiştekî dike, behsa rojê dike, şevê dike, stêrika dike, çiya dike, zeytûna dike, hêjîra dike, bi vanan son dixwe. Mena wê ew ku Rabbil Alemîn dixwaze bala me bigişîne ser girîngiya vî nimetê ku Xwedê Teala çêkirî ku em ser lêkolîn û vekolînê bigirin, bikin ku em bizanibin ku Qur'an çi mucizekî ji mucizê îlahî û Xwedê Teala çiqas fedl û kerem bi însan re kiriye. Mesela em tenê li ser roj û şevê em bifikirin, em ayetek duayê ayeta bixwînin, em ê bibînin ku Rabbil Alemîn çi fedl û keremekî ji însana re kirî û çiqas mirov leba Rabbil Alemîn bi qedr û bi qîmet e û ji bo xatirê wî jî ku Xwedê Teala ev dünya û kaînat ji bo me xweliqandiye. Mesela gava Xwedê Teala vî fîzîka hanena gava em lê mêzet ki Xwedê Teala dibêje leqed xeleqne li însane fî ehsenî teqwîm. Divê me însan di teqwîma, di çêkirina, di terkîb û mîzaca herî qenc û xweş de me xweliqandiye. Bi qasê ku însan fîzîka wî xweşik, ser û çavê wî, goyê wî, devê wî, pozê wî însan ku Xwedê Teala meriv çêkiriye, tu mexluqekî din Rabbil Alemîn wiha çê nekirî. Ji bo xatirê ku ev fîzîka me em bi şekrekî xweşik bijî, sîheta me cî be, tendurustiya me cî be, ku em ji vê dunya hanê îstîfade bikin bi eqlekî selîm, bi dilekî selîm, bi em bibêjin ku xişûşe nekeve nava jiyana me û em bibe heyat û sîheta me, Rabbil Alemîn li gora wê şert û mercê dunyayê ji me re ava kirî, li gora wê meyve û em bê serzewil ji bo me xweliqandî, ji bo wî hewa û av û nan û xwarina her tişt ji me re xweliqandî da ku em vê sîheta hanênan em bi tendurustî bijîn û em jî ji Rabbil Alemîn re îbadet bikin. Ji ber wî Xwedê Teala gelo çima şev ronî û şevtarî roj ronî çêkirî. Ma Xwedê Teala nikir hema dunyakî çêkire west vê hetanê êvarê ronî ba. An jî em bibêjin hetanê hema her roj şev ba, tarî ba. An yani Xwedê nikir tiştekî din bikira ku şev, tarî, zulmat û rojî ronî em bi mevsîmê biharê, payîzê, zivistanê wisa giş çêkirî. Ma Xwedê Teala nikir hema ya qirarekî çêkire, helbet Xwedê Teala dikarî bi çêkire. Lê ev fîzîka hanene ku Xwedê dayî me, Xwedê Teala dixwaze her tişt di xizmeta vê fîzîka hanena da be. Ji ber wî hebûna rojê, ronî û hebûna şevê, tarîtî tev ji bo xizmeta vê fîzîka me û mirovayê. Xwedê Teala bala xwe bidê, Xwedê Teala ez tim dibêjim kesî ku gava Qur'anê tefsîr dike divê erbabî wî, erbabî ne ê ku tenê feqîtî kiribe, melatî kiribe, gramera eremî û nehw û serf xwendibe, gramera eremî xwendibe, erebî em bê Qur'an tefsîr bikin. Divê çiqas şetayê elmê heye, çiqa elm cûr be cûr heye, mesela fîzîkzan, mesela em bê jeolog, mendizê erdê, em bibêje astronom, em bê tib, em bê tiştî, yani hemû çiqas dunyada elm hene. Eğer van alimana dindar be Müslüman be haj Kur'an'ı hebem ev ilmi ku li ser lêkolûn û fehs û em bê laboratuvarê ku ilmî dikin li Qur'anê jî li gora wî tefsîr û şerh bikin wê xwe bigînin ilmekî beynelmînel, ilmekî gelekî birêk û pêk ku di xizmeta mirovatiyê da be. Ji ber wî em tenê li ser roj û şevê em bifikirin ku Xwedê Teala çima roj ronî û şev jî tarî çêkiriye. İro bahsa ilmekî müsbet bikim. Xwedê Teala di sûrê Furqan ayeta 47 da baz dike. Divê ve huve Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî ceale lekumul leyle libâsen ve'n-nevme subâten ve ceale nehâren nuşûra. Divê ew xwedayê ku ê ku şev tarî çêkirî, ceale lekumul leyle ku şev were taniye,
O kiriye şev jwara kiri libas. ببورة هو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. أبيكو جورا ليل شاب كري لباس. كهم خابد سترينن. وإنسان الشبيدة سترة خابد شير ترمالا خابد سكن إنسان يعني كم إنسان درد كيف سكاكا كولانا çarşı bazarı herkes malı خدانه أبد استراحتگاه دانه. وقت ستاره کی وقت لباس شر نور لباس لخواد که خود نخیم من ام به عورت خود قپاد دکن شب جمره را ورک ام به مشاعر ما حسیات ما و تمام هبونا ما ود شیره و النوم صباتا دبی مجوره خوجی کریچه کری استراحتگاه کری حضور هون قوا رادزین جبو صحت و هون استراحت دکن هون ام به راود وسط خود دستینن و تدا آرام دبن ساکن دبن و İnsan projeye dixebite, mecbur insan diveste, çavi insan diveste, guhe insan diveste, ruhi insan diveste, fizika insan diveste, insan hali xoda dikeve, ligava raza, dernava razane de istirahat dik. Tamamı em be vücuda wî teser ayarê xwe newestan de, teser ayarê xwe em be herî orijinal. Mecbur insan, çavi insan, em be ruhi insan û daterat ve nujen de yani güncelleme de Türkiye. Yani her tişkoy güncellemek, her tişkoy nujendik, bir gat stres ve zurabu, her veki de ne xefti ve her veki de do ne vesiyabet istihata xoygiti, turser hamdi xoy mecbuyete fizikate, bala xo bide insan dema gırser xoy dema insan stres ve rad ve mecbu insan pır da xefet. Lavra gava insan rad keve, tişti ku do kiri tevji mecbu teri istirahat dike mecbu aram devet, huzuri devine sakin devet. دما سری سوی رابط تو چه بفکره تو پرتش تخواج دکار بفکره تشتی کو تو سباد کره دفکره تشتی کو تو نیوری تشتی کو تو ایواره دفکر کسین مینه همنه فکره سری سوی هزاره سری سوی تفکیر و düşünce سری سوی پر براقه پر زلاله مینه آوا جکانیا ام بیج عردی بزی چاو آوی زلال درد که فکری مروسا فکری زلاله جبری خواهدار دوی و نوم صباتا مجوره خو کری استرحتگه هون راد کبن ام بی حضوری دوینه وجعل النهار نشورا من روج جوارا كري جي بلا ولا كرني جي بلا بوني جي بلا بوني هون الدنيا دقارن حركات دكن تهف دقارن جبو خاطري كون شوا بك جبو كون رزق اخوات تامين بك بخافت معيشة اخوات تامين بك باش رب العالمين شوا في شكل هنا بعض كدوي ما شاف كري امي كري ستارجا جوارا مهر خو کری استراحت گجوره و روزی کری جه خواتي وکی دنا بدهان آیتی وی اوی هی آیت وی مجارده هی آیت سوره یونس آیت شسو داده دویجو نفس آیتی يعني وك آيات جورد هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرة دویجه مر شب جوارا کریه هون تدا استراحت بك لتسكنوا فيه دبي وخال آيات قدام دبي مجن نفسه وجنجوارة شكر لتسكنوا إليها مرود الدنيا إذا للدجا حضور دفينا استراحت دك آرام دبا يك خالتال حضور داي باجنا إنسان جام جنا خواب هر وقت يقاجو خواشة بحزب بروبلمه her usta insan gavadı şevi da raza bezelya en bir istirahat kır te de istirahat dike. Her du cihada bajına xwa uluba en bivejin ça şevi da ve ta deveje hun istirahat dike. Huvellezî ceale lekumul leyle liteskunu fihi ven nehara mubsira. Ma şev jwara danij bu kun te de istirahat bikin huzuri bivinin bisitirin ve her usta merroji kiri roni kiri merroji بكري ديتن كهون تدا معش دخوا بجار بخافتن حياة دخوا تهزيم تجوز بكن دبي إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون دبي هذا بيجمان آيات هنجبو قومكم ملتكم جهبتي إنسانكم جه نادى قرآني إنسانكم جه نادى آيات قرآني أو كسانا طبعا وقرآن تفايدة كندوان لا رح هدى للمتقين لا رح قرآن كتاب أخوة تعالى hidayet, rehber, nişandırıcı bu kesin muttaki. İyo ilmi müsbet
Geçti ve kanaati ku insan gava bişev radikeve bişevi bipirani em bir mecbur insan madde ki çediki navi melaton. Ev melaton em bir devleti Avrupa bir ku hayji navaroka Kur'an'ı hebe leser vücuda insan likolin kiriye em bir mecbur insan bişevi madde ki em bir çediki navi melaton daniye ev aveki sivikiye mecbur insan çediki be paranici em bibêjin ji bo ku insan baş razê gava ew sivi gava ew ava ku em bibêjin hormona ku çêdive xwedal ji mecbur bi xwe xwe vücud bi xwe xwe çêdike gava li vücuda insan bela dive insan rihet radikeve hêr rihet radikeve zêdetir kev xewa kur û pê sihetê digire. Ev ava hanina, ev hormon hanina tenê bi şevê çêdibe. Biro çê nave. Tu rotek şeva tarihi tu tamamı camı pencere bıgır her odaki dikkat camı pencere tünep tarih zulmat be tu te daraz disa ev hormona ev ava vücut çenak ev hormon ev vücut sade bir şefçeydi be hormona ki şeveye ambivejin ev hormonu hanına ritmi vücuda mera balanse dike tevazun ölçedike mezine ölçedike gamru insan duveste ambivemeru serhev nene mecbur mera nelheve em bir meru em bir vücuda mera gelek tevleheve em bir yani gelek insan nerhatem gava ev avahat av ritma em bir tevazuna vücuda mera herkesi her vücuda mera her azaki canı mera jibu çadi xolqandini dini ve seviye de burada da Arap kırı da sükun kırını da huzur etti. Ev tane bir şey de به پرانی ساعت نیوه اکی شوی دوده شوی حتی پنج سوی حتی چهار سوی چیه دبه جیورت ته گوتنی هورمون شوی آنجی ته گوتنی ام بی ورش بورتما توازنه اوا خود تعالی 1400 سال اول قرآن دویجه هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه او خدای کو شف چی کش بکو تدا بسکن هر وسط دویج هو الذي جعل لكم الليل لباسا وی اوی کجوارا ام به شف کری ام به سپارگه و نوم جی کری صبات خو جی کری ام به استراحتگه و روز جی کری نشور دور دا دمه انسان دوی بشف رازی برو راکه اگر تو یا بگو هرینه برو رازی تو بشف بخوابته تو نخواهش دکه آنا لو تو ولاتک اوروپا herkes ne kadar her roy bişef bخوابته İlla nexweş kedi, illa haftada dur rosi ro bişev rakeve. Jibervi ev fiziki hanine Xwedê Teala em bi çêkî tu bişev rakeve bi ro bixebite. Were siheta ewlcî wek were tendurust ewlcî. Anna insan wê gelekî nexweşa qelb û dil û tansiyon û şeker û filan lê derbike. Ava yek ji mucizê Qur'anê ku Xwedê Teala 1400 sal ewil gotî hûn divê bişev rakeve bi ro hûn bixebite lewra şev îstirahetgehê. Tıbba ilmê tibbê jana divêjî mecbur bişev avekî çêdike ew ava tenê bi şev çêdibe. Ema Xwedê Teala xwe bi detaylî behs nekirî lê gava Xwedê Teala divê bi şev gere û istirahet bike divê Müslüman li ser vê ayetê lêkolîn bike ku ew sivê ew hormona Xwedê Teala tenê bi şevê çêdike û Xwedê Teala eqas kerem û fedl û keremekî ji me ra kirî. Tenê ayetekî du ayetekî mirû dikare bi saeta li ser xêr û xweşiyê qise bike. Lê mixabin wextê me kême و هر وسا ام نخواز سرویش تبله بکه تمام قرآن هر آیتکی معجزه‌ای تاني ام قاربا بخوینن تدبر بکن تعقل بکن لسر بفکر حدا و تطبیق بکن حدا جارک دن بیم دخیل خوشیده